nîşandan. Besê Hozat got, Em ketin pêvajoya berxwedana civakî. Hevseroka Konseya Rêveber a KCK'ê Besê Hozat tevli bernameya taybet ya Medya Haber bû, tecrîd û berxwedana li Îmraliyê nirxand. Besê Hozat da zanîn, pêngava ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî gihîştiye asteke girîng û got, Pêngava azadiyê gerdûnî bûye. Rêber Apo bû rêberekî gerdûnî, bi taybetî dehê Cotmehê bi pêşengiya dostan pêngavê dest pê kir û gihîşte asteke navneteweyî. Di asta navneteweyî de konferans, komxebat, konser pêk tên, xwendina parêznameyên Rêber Apo jî hewldana ji bo fêmkirina fikrên wî ji bo azadiya Rêbertiyê rojeveke gelekî girîng afirandiye. Bêguman meşa azadiyê di kûrkirin û mezinkirina têkoşîna gel de bi roleke mezin rabû. Meşa Kölnê ya hevdê Sibatê jî gelekî bi heybet bû, lingê Ewropayê meşa azadiyê bû. Dayikên me wijdan û ehlaqê azad a civaka me bi serxistin û xitabî wijdana civakê kirin. Dema ev tevger bi çalakiyên xurt ên gerîla re werin nirxandin dê were dîtin ku faşîzma sedsalê ber bi têkçûnê ve diçe. Besê Hozat da zanîn ger azadiya Rêbertiyê misoger bibe wê çareseriya pirsgirêka Kurd di demokratîkbûna Tirkiyeyê de jî misoger bibe û got, Demokratîkbûna Tirkiyeyê demokratîkbûna Rojhilata Navîn e lewma têkoşîna li dijî Rêber Apo bi xwe re şoreşeke demokrasiyê dê biafirîne. Tecrîd li dijî Tevgera Azadiya Kurd wekî amûreke siyasî û şerê taybet tê bikaranîn ev yek di pêvajoyên hilbijartinê de hîn bêtir tê kirin. Li ser tecrîd û îzolasyonê jî Besê Hozat ev nirxandin kir. Hin AKP'yî dibêjin Ocalan nerm e, li pkk dijwar e. Madem hûn dibêjin Ocalan li ser xeteke erênî ye, wê demê tecrîda mutleq a li Îmraliyê çi ye? Ev sê sal in ku ne malbat ne jî parêzer nikarin hevdîtinê bikin. Ev siyaseteke durû û xapandinê ye. Tecrîd û îzolasyon tê wateya siyaseta red û înkarê, tê wateya kuştina edalet û demokrasî û mafê mirovan. Eger ev bêhiqûqiya li ser Rêbertiyê nebe, kiryarên antîdemokratîk û faşîzm çênebin, wê li Tirkiyeyê jî hiqûq pêk were. Bêhiqûqiya li hember Rêbertiyê li tevahiya Tirkiyê belav kirine, akp-mhp, dewlet qanûnên xwe binpê dikin û destûra bingehîn binpê dikin. Besê Hozat da zanîn gel wê di propagandayên şerê taybet nexape û got, Gelê me rê nade xayînan û kesên ji bo berjewendiyên şexsî bi dewletê re hevkarî dikin. Propagandaya şerê taybet parçeyek ji pêngavê ye, armancî lawazkirina têkoşîna gelê Kurd e. Li hember vê yekê divê gel têkoşîneke gelekî xurt a îdeolojîk, siyasî, civakî bimeşîne û teqez wê serkeftinê jî bi dest bixe. Besê Hozat got gelê Kurd li ser piyan e, lazim e her kes peyamên Newrozê baş binirxîne. Di beşa li ser Newrozê de Hevseroka Konseya Rêveber a KCK'ê di bernameya taybet ya Medya Haber de peyama pîrozbahiya Newrozê jî bi berfirehî nirxand. Da zanîn Newroza bi milyonan mirov rabûn ser xwe bû ku destpêka qonaxa duyemîn a pêngava ji Rêber Apo re azadî ye û got pêngava azadiyê bi çalakiyan her diçe mezin û girseyî dibe. Meşa azadiyê, meşa li Kölnê û pîrozbahiyên Newrozê pêngav mezintir kirin. Newroza ku bi milyonan mirov rabûn ser xwe bû destpêka qonaxa duyemîn a pêngavê. Wê pêngava azadî hîn bi xurtî û bi girseyî ku civak hemû tê de ye bimeşe. Wê gerîla jî rola xwe hîn bi xurtî bîne cih û gelê me wê li her derê berxwedanê mezintir bike. Têkoşîna dîplomatîk û hiqûqî jî wê pêş bikeve û di sala 2024 an de Pêngav wê bigihêje zaferê. Besê Hoza diyar kir ku lazim e her kes peyamên Newrozê baş bixwîne û got, Newroza îsal bû Newroza herî bi heybet ya van salên dawî bi milyonan kes bûn weke lehî û herikîn qadên Newrozê. Li hemû beşên welat li Tirkiye û Ewropa li hemû cîhanê bi ezamet bû. Di vê Newrozê de bajarên Tirkiyê wekî ku bi bajarên Kurdistanê re ketine pêşbirkê, Bi heybet bûn. Peyamên di Newrozê de jî zelal û eşkere bûn. Rabûna li ber zilim û faşîzmê û sekna azadiyê bû ev peyam. Her kes lazim e peyaman baş bixwîne û binirxîne Kurd li ser piyan in û ji azadiyê re kilît bûne. Derbarê amadekariyên şer de jî Besî Hozat nirxandinên girîng kirin û wiha got, Dixwestin di sala 2020 23 an de hemû herêmên parastina medyayê dagir bikin. Lê tevî her curek teknîkê tevî PDK'ê bi kar tîne jî nikare encamê dixwaze bi dest bixe. Lewma pêwîstiyê pê dibîne ku ev hêz jî tevlî bibin. Dixwazin polîtîkayên qirker, mêtinger û dagirker rewa bike, veşêre. Bi hêzên navneteweyî jî dixwaze êrîş bike û li gorî xwe hin encaman bi dest bixe. Besê Hozat da zanîn dewleta Tirk dixwaze plana xwe misakî millî pêk bîne û wiha got, Polîtîkaya dewleta Tirk gelekî eşkere ye, teqez misakê millî ye. Bi vê dixwaze li ser Iraqê bandora xwe zêde bike, ji aliyê siyasî, aborî û leşkerî ve hegemonyaya xwe pêk bîne. Heke zemîna wê çêbibe, deverên dagir kiriye wê bixwaze desteser jî bike. Ji xwe plan ew e, misakê millî ye, dagir bike û piştre desteser bike. Hevseroka Konseya Rêvebera KCK'ê derbarê hevkariya PDK'ê bi dewleta Tirk re jî ev hişyarî kir. Xeta PDK'ê xeteke xayin e, xeteke ku hevparê qirkirinê ye. Ew xet bi kêrî Kurdan nayê. Lazim e gel hişyar bin û li hemberî helwestê nîşan bidin. KCDK'ê jî bi sedhezarên Kurdên ku qadên Newrozê tije kirin, pîroz kirin. Kongreya Civaka Demokratîk ên Kurdistanê yên li Ewropa KCDK ji bo pîrozbahiyên Newrozê peyameke nivîskî weşand. Naveroka daxuyaniya KCDK'ê bi vî rengî ye. Gelên li Rojava, Rojhilat, Başûr, Bakur û li derveyê welat Newroza sala 2024 an bi şiyara Ji Rêbera Porê Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî li gorî cewhera wê bi coşeke mezin pîroz kirin. Em spasiya xwe li bi sedhezarên Kurdên ku li qadên Newrozê bi coş û îradeyeke mezin tije kirin dikin. Newroza 2024 an ji aliyê dîroka me ve bi coş û girseyî hat pîrozkirin û her wiha Ji pêvajoya dîrokî ya vê serdemê re jî bû bersiveke herî baş. Bi sedhezaran kesan li qadên Newrozê nîşan da ku li hember polîtîkayên qirkerên dewleta Tirk ên li ser gelê Kurd bêdeng namînin û berdekeke eşkere nîşan dan. Kampanyaya bi armanca beşdarbûna milyonan kesî ya ji pêngava Ji Rêbera Porê Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî di qonaxa nû de bi riya pîrozbahiyên Newrozê li gel Ewropa, Awustralya, ya û Kanadayê jî li 52 navendên cuda xwe nîşan da. Gelê Kurd li her derê di çarçova Yekitiya Neteweyî de li dora Rêber Apo bû yek dil û peyameke eşkere da her kesî. Li derveyê welat li hemû navendan Newroz ji hemû salan zêdetir bi girseyî û bi coşeke mezin hat pîrozkirin. Bi sedhezaran kesî banga îradeya Rêber Apo li vir e û îradeyê bibînin kir. Di hemû qadên Newrozê de bi sedhezaran kesî daxwaza azadiya Rêber Apo kir. Îradeya Newrozê bi awayekî eşkere ji her kesî re diyar kir ku bêyî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pirsgirêka Kurd çareser nabe. Bi saya îrade û û bi biryarbûna bi sedhezaran nîşan dayî em ê teqez têkoşîna xwe bigihînin azadî û serkeftinê. Bi vê bawerî û vê enerjiya ku bi sedhezaran mirov anîn ba hev, û kirin yek dil em bang li her kesî dikin di hilbijartinên xwecihî yên 31 Adarê de xebatkareke weke xebatkareke dem Partî bi berpirsyarî kar bikin û kes û nasên xwe seferber bikin û wan teşwîq bikin ku dengê xwe bi kar bînin. Ji nameya dawî ya Kawayê Hemdem Mazlûm Dogan em dixwazin beşekê bi we re parve bikin. Mazlûm Dogan di vê nameyê xwe de gotibû, Çi ji destê me hat me kir û em ê her tim bikin jî. Mazlûm Doğan sala 1955 an li gundê Teman yê navçeya Depê ya Xarpêtê tê dinê. Di sala 1974 an de li Zanîngeha Hacettepe ya Anqerê li beşa aboriyê ya Fakulteya Ekonomî û Zanistên Îdarî dixwîne. Wî demê Rêber Abdullah Ocalan û hevalên wî nas dike û tevlî têkoşîna azadiyê dibe. Mazlûm Doğan di sihê Îlona 1979 an de li ser riya Riha û Mêrdînê dîl tê girtin û di bin girtîgeha Amedê hejmar 5 û îşkenceyên giran lê dikin. Mazlûm Doğan li dijî faşîzma cuntaya askerî di 21 Adara 1982 an de li Amedê bi sê darikên kîbrîtê Newroz pîroz dike û kevneşopek nû di berxwedanê de dide destpêkirin. Endamê Komîteya Navendî ya pkk Mazlûm Doğan beriya çalakiya xwe nameyeke di hevdehê Sibata 1982 an de dinivîse û mercên li zindana Amedê û berxwedana xwe vegot. Di rojên dawî de zext û zorî li ser me dijwar bûne. Herî dawî Xeyrî Durmuş ji qawişê derxistin. Ji bo Xeyrî ji me qut bikin birin û avêtin hucreya yek kesî de. Di nava vê hefteyê de qawişa neh û sêzdehan a nêzî qawişa ku Xeyrî wan lê dima bi temamî hate valakirin. Bi îşkenceyê hemû hevrê hatin derxistin û xistine hucreyan de. Serê hevriyên me şikestibûn û hefteyeke nalîn û hawarê wan dom kir. Li gorî me bihîstî hemû hevriyên me ji ser hişê xwe çûne, serî, çeng, poz û her derê wan hatiye şikestin. Niha em di qawûş mane, roja me ya bê îşkence jî nîne. Dema diçin serdanê dîtina parêzer û dîsa dozgerî û dadgehê bi hovane li me dixin. Ser û rûyê me di nava xwînê de dimînin, bi kaşkirina erdê re me dibin qawûşan. Her roj her saet li me dixin û tavêjin hucreyê de. Eger ku navêjin hucreyê jî bi temamî tên tecrîdkirin. Bi giştî derdorî hezar alîgirên partiyê li qawûşên din bi cih kirine. Dema dibin serdanê, hevdîtina parêzeran, dadgeh û dozgeriyê bi dirêjkirina rê dixwazin serî li ber wan bidin tewandin. Fermanê ku hatiye dayîn li ser xwarinê bi dirûşmên Artêş milet sax be, duayan û sirûda netewî bi wan didin xwendin. Dirûşmên Kêfxweş im ku Tirk im bi wan didin qîrkirin. Rêbaza îdareyê li ber me danî pir balkêş û hêsan bû. A yekem me ji siyasetmedarên din dûr bikin, ji bo wan li dijî me sor bikin û bikin xwedî helwest, çi ji destê wan dihate dikirin. Hemû siyasetmedarên din hinek bi lêdan, hinek bi gef û hinek jî bi tarzê nerm teslîm girtibûn. Bi taybet qawişa DTKD ketibû xizmeta îdareyê de. Dev yol û ala rizgarî ya di dema greva birçîbûnê de li ber xwe didan, bê daxwaz jî be êdî ketibû rewşeke ser li ber dijmin tewandibû. A duyemîn jî xwestin me ji hundir ve parçe bikin. Di vê mijarê de serkeftineke xeyalî bi dest xistin. A siyemîn jî yên nû hatine destgirkirin, çavên wan hatine tirsandin, bi hatina wan a gel hev û civînê bi îşkenceya derûnî ya lêdanê hatibûn teslîmgirtin. Du meh in ji roja greva birçîbûnê dest pê kir û vir ve ji bo me ji derveyî DTKD ji bo hemû qawişan radyo, TV, amûrên germkirinê hatibûn rakirin. Bi qasî 15 rojan ji bo me di nava hefteyê de çar pênc rojan rojname didan ew jî hatin qedexekirin. Êdî tu têkiliya me bi cîhana derve re nîne. Hevrê Zekî Yilmaz ê ji Girê Sûnê ku li Rihayê hate destgirkirin bi dardekirinê hate cezakirin. Tu têkiliya Zekî bi bûyera ku li ser cezeyê bi darvekirinê lê hate birîn ve tune. Çeka li ser paqij bû, ji xwe Zekî li gel polîsan bûyer qebûl nekiriye. Bi darvekirina Zekî dişibe biryara mijara Orhan ya bi zanabûn hatiye kirin. Biryar ne hiqûqî ye, siyasî ye. Zekî piştî biryarê dirûşmeyên Bijî pkk, Bimre mêtînger, faşîst TC, Bijî Marksîst û Lenînîzm qîriya. Ji ber vê yekê li eywana dadgehê leşkeran li wî dane. Bi qasî me bihîstî dosyaya 11 hevriyên me yên li Enqerê û Elazîzê li Amedê ne. Lê hê îdianameya wan li naverastê tune. Hemû îdianame li Enqereyê têne amadekirin. Ji xwe biryar tê wateya biryara cûnta û mîtê. Armanca wan ev e ku rê nedin parastina hevalan û wan cezeyeke pir giran ceza bikin û înfaz bikin. Cûnta dixwaze Tirkiye li Rojhilata Navîn bike. Hespê Trûvayê ya Amerîka û NATOyê ye. Cuntaya êrîşkar û har a Tirk wê êrîşên xwe yên li ser partiya me hêzên şoreşger ên Tirkiye bidomîne. Wê bê naber mafê mirovan binpê bike û bê perwe êrîşî gelê me bike. Partiya me divê amadekariya xwe yên li hundir û derve yên li dijî cuntayê li gorî vê rewşê pêş bixe. Niha eniya çep jî di metirsîniyê de ye. Dixwazin partiya me ji hev bixin, hêza me belav bikin. Taktîka wan ev e. Divê em ji lez û bezê û çavsoriyê xwe dûr bixin. Li gorî me ji bo amadekarî, propaganda û leşkerî bi qasî du salan dom bike. Silav û rêz. Piştî êrîşa faşîstên Tirk, ciwanên Kurd ên li Belçîka avahiya Ülkücü Ocakları şewitandin. Piştî êrîşa nijadperestên Tirk a li hember Kurdên ku cejna Newrozê li bajarê Belçîka Leuvenê pîroz kirin, ciwanên Kurd nerazîbûna xwe bi şewitandina avahiya Ülkücü Ocakları nîşan dan. Şevê din komek ciwanên Kurd bi molotofan agir berda avahiya Ülkücü Ocakları ya li bajarê Liègê. Roja 24 Adarê li bajarê Leuven yê Belçîka cejna Newrozê hate pîrozkirin. Roja 23 Adarê biborin malbata Efrînî ku piştî Newrozê çû serdana dayik û bavê xwe yên li bajarê Heusden-Zolderê rastî êrîşa nijadperestên Tirk hatibûn. Faşîstên Tirk ku li dor malbatên Kurd kom bûn bi dar û kêran êrîş kirin hewdan xaniyê wan bişewitînin. Malbat li hundirê malê mehsûr ma. Di pey piştgiriya Kurdistaniyan re welatî ji aliyê polîsan ve ji hundirê malê hatin derxistin û birin cihekî ewle. Ev êrîşa nijadperest roja din 24 Adarê bi pêşengiya sazî û dezgehên Kurd li ber Parlamena Ewropayê hatin şermezarkirin. Her wiha piştî daxuyaniya li vê derê ciwanên Kurd li nava paytextê Brukselê jî meşeke protestoyî ya dirêj li dar xistin. Di vê meşê de jî hin Tirkên faşîst xwestin êrîş bikin. Li hember van êrîşan nijadperest xemsariya polîsên Belçîkayê jî hate şermezarkirin. Li Bakur û Rojhilatê Sûrî ji bo azadiya Rêber Apo nehê Sibatê kampanyaya îmzeyan dest pê kir wê heta çarê Nîsanê berdewam bike. Li bajarên Sûrî Hama, Hums û Şamê jî gelek kesan îmze dan û daxwaza azadiya Rêber Apo kirin. Xebatên kampanyayê ji alî Însiyatîfa Sûriyê ya ji bo azadiya Rêber Apo ve pêk tê. Endama însiyatîfê Nuha Omer derbarê kampanyayê û armanca wê de axivî. 10874 îmzeyan û ji xwe ev kampanya hîn berdewam e li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê û hem hin bajarên Sûrî jî beşdarî kampanyê bûne wekî Humis, Hema û Şamê jî ji xwe heta çarê Nîsanê wê hejmara dawî bê wê bê ragihandin ya Ewropayê. Ji bo ku êdî ew jî bi erkê xwe virabe, rastî yanî coşek pir mezin di nava gel de hat xuyakirin, hem tevlîbûnê wa, beşdarbûyîna wa ji va îmzeyan re hem di alî em bêjin herêmên herêma Cezîrê, herêmên Furatê, herêmên pêkhateyên Ereb bi rastî êdî tevlîbûnên xurt hatin destpêkirin û ta niha ji xwe berdewam e. Xwe di derbarê kampanya cîhanî de Me dest bi hemleyek dijî kir. Ji bilî hemleya îmzeyan me hemleya mesaca dest pê kir. Ev mesacaya êdî ne tenê em bêjin Însiyatîfa Azadiya Rêber a Porê kin, êdî her sazî û deste û heyat, her kesên her sazî û di heman demê de em bêjin partiyên siyasî jî beşdarî vê hemleyê bûn. Ji xwe ev mesacana hatin rêkirin ji 13 rêxistinên hem mirovî û hem tenduristî de. Ev rêxistinana ji wan em bêjin Meclisa Ewropa bû, Encûmana Yekîtiya Ewropayê, CPT, Dadgeha Mafê Mirovan, Dektorên Sînornenas, em bêjin Xaca Sor ya Navneteweyî û her wiha yanî dem dema azadiya Rêber Apo hatiye. Ji bo ku êdî ev rêxistinana jî bi erkê xwe ve rabin. Belê guhdarên hêja bi nûçeyên hilbijartinê de em berdewam dikin nûçeyên xwe yên eva rojê. Besê Hozat li ser hilbijartinê jî nirxandinên girîng kirin, got civak dikare bi hêza xwe faşîzmê têk bibe. Hevseroka Konseya Rêveber a KCK'ê Besê Hozat di bernameya taybet ya Medya Haber de li ser hilbijartinên xwecihî jî nirxandin kirin. Besê Hozat da zanîn hilbijartinên xwecihî di şertên faşîzmê de pêk tên û ev şîrove kir. Hilbijartinên demokratîk di şertên faşîzmê de pêk tên. Di esasê di esasê xwe de lazim e mirov bi vî awayî bibîne û wisa jî binirxîne. Lê divê neyê jibîrkirin ku rêveberiya xwecihî ji bo desthilatê jî pir girîng e. Dixwaze vê carê cihê ku ji dest dabûn jî dîsa bi dest bixe. Desthilatdar bi çavê rantê li şaredariyan dinêrin lê li aliyê din gel dixwaze xwe û bajarên xwe bi rê ve bibe. Besê Hozat ji bo gel jî eşaret bi girîngiya hilbijartinên xwe cihê kir û ev tişt gotin, Di hilbijartinan de yek kesek dikeve destê gel jî. Keysek, fersendek dikeve destê gel jî. Gel dikare bi dengê xwe faşîzmê qels bike. Rêveberiyên xwe cihê çiqas ji destê desthilata faşîst bên rizgarkirin wê ewqas faşîzm jî qels bibe. Wê nikaribe ji rantê ewqas xwe û derdora xwe qewîn bike. Wê derb li pergala wê ya talanê bê xistin, wê nikaribe sermayeya xwe û rizqê gel bidize, wisa mezin bike, ji ber wê agir bi dawa wan ketiye. Besê Hoza diyar kir ku bi destê desthilatê mekanîzmayên siyasetê jî qirêj dibin û wiha dewam kir, Bêhna xwe bidinê ev desthilat li Tirkiyê siyaset nehişt. Bi rastî jî ji xeynî Kurdan, ji xeynî hêzên demokrasiyê tu kes siyaseta paqij nake. Gelê me bi vê heqîqetê dizane, lazim e dengê xwe bide namzetên demokrat, wekhevî û azadîparêz. Divê yek dengekî gelê me jî nebe amûrê desthilata qirêj û faşîst. Ev pir girîng e û jixwe siyaseta demokratîk jî li her derê namzetên xwe nîşan daye. Divê gelê me dengê xwe bide wan. Besê Hozat rejîma qeyûm jî bi berfirehî nirxand û wiha got. Qeyûm mal û milkê gel, rizqê gel talan dike. Bala xwe bidinê qeyûm dibînin wê têk biçin. Her tiştên şaredariyan jî difiroşin. Ev heyt sal in li Kurdistanê ji gel didizin û didin alîgir û û kasûbkarên xwe. Li Kurdistanê gel birçî tê hiştin, bêkar tê hiştin lê rizqê gel didizin. Ev hemû ji bo şikandina îradeya gel tên kirin, bi zanebûn dikin û dixwazin gelê Kurdistanê terk gel Kurdistanê terk bike. Derbarê amûrê şerê qirêj û taybet ê desthilata faşîst de jî Hizbulkontra jî Besê Hozat e nirxandin kir. Desthilata faşîst li Kurdistanê Hizbulkontra xistiye dewrê. Li her derê namzetan nîşan dane bi kurdî diaxivin. Dixwazin bi axaftina kurdî gel bixapînin. PDK jî bi kurdî diaxive lê bi akp, MHP û Ergenekonê re kurdan qir dike. Kî dikare ji PDK'a ku vî karê dike re bibêje Kurd e? Nexêr. Ji ber ku ew Kurdan qir dikin, em di wê baweriyê de ne gelê me bi van şebekeyên cinayetê naxape. Li ser pergala hevserokatiyê û girîngiya wê jî Hevseroka Konseya Rêveber a KCK'ê Besê Hozat wiha got, Pergala hevserokatiyê civakê azad dike, demokratîk dike û ev pergal li dijî pergala serdest ya zilam bi pêş ketiye. Hevserokatî pergala wekhev, azadîxwaz û demokratîk e, bi xwe re civakê jî diguherîne. Wê bi riya serxistina pergala hevserokatiyê jî civak hemû azad bibe. Ciwanên Qilabanê jî axivîn, gotin em ê xwedî li dengê xwe derkevin û nehêlin dengê me bidizin. Akp ji bo şaredariya Qilabanê ji destê gel bigire ji derve 2000 deng birine wê derê. Ciwanên Qilabanê derbarê dek û dolabên AKP'ê de axivîn, gotin em ê îsal nehêlin ku dewlet Dewleta Tirk dengê me bidize. Îro doma dizin ev tiştî te belediyeyê me hemî dixwin aqrabayên xwe pê bînon dênin erebon dikirin em ji miletê xwe wisa feyê biwerên ji ciwanên xwe biwerên em ji gencên xwe biwerên em wisa feyê dastûr nodînê tişto ji destê me ve bêt em nohlî bikin em ê sindoqên xwe xweyê dabikevin serketin her zemyo me îqtidaro qirêj nêzîkî du hezaran rey ji dava û nevê dê doxwazim ewa Suhiyekê heyve çend gencîn ma miletê ma xwe ji heyo xwe biketin. Ez vê sîstemo sîstemo pîs sîstemo qirêj. Em jê aciz bûne. Em dixwazin vê carê xweyî sindiq xwe em xweyî derbikevin. Em nahêlin vê carê îrada me bişkênin. Em ciwan vê carê nahêlin yek rayê me jî bidizîn. Yanî em hazir in yanî. 2019 heta niha belediya me pê quwetek quweta sîlehe tê gasp kirin. Ev ne xêrxwazane îradeya mileta xwe şikibe hesab nakin. Ji ber îhaleya ji bo perî pîs hez dikin îradeya gelê me bişkênin. Bes eger Xwedê hez bike te em genç em wê tiştê îsala misade nakin. Îsala em ê hemî sindoqê xwe bi ciwanî xweyî derkevîn. Em îrada xwe nêxê destê nexêrxwazê de. Banga min ji hemî ciwanan re ser çi min da reya xwe bi ciwanî xweyî derbikevin. Em îrada xwe destê nexêrxwaza ve nebin. Ser sindoqên xwe bisekinin. Em hez kirin zinciyê bişkênin. Artıq bas e. 2019 de heta nihê em ê em gelek zorluk kêşin genç. Îco em hez kir qozanc bikin. Xwedê ji xeyê zahat pêvetî ti dijitî nekî. Li Sêrtê jî coşa xebatên hilbijartinê bilind dibe. Di şevekê de 2300 malbat hatin ziyaretkirin. Xebatên hilbijartinê dem Partiyê li Sêrtê bi şev û roj dewam dikin. Berdevkê Komîsyona Rêxistinkirinê yê dem Partiyê Turgut Yurek da zanîn ku jin û ciwan pêşengiya xebatan dikin û got, 21 taxên bajêr hene me jî Di şevekê de li deriyê 2300 malbatan xistin. Turgut Yurek anî ziman li Sêrtê ciwan pêşengiya xebatan dikin. Got em di meha Remezanê de ne lewma xebatên me heta deringiya şevê berdewam dikin em ê heta şeva sîh Adarê jî karê xwe bidomînin. Yek ji ciwanên kar dike Azade Kîncî jî got ciwan dizanin ku îradeya wan hatiye xesipkirin û zimanê wan tê înkarkirin. Ji bo vê jî dilxweşî bi dilxweşî tev li kar dibin. Ne tenê Kurd, zimanê Ereban jî hatiye qedexekirin û em dixwazin zîhniyeta qeyûm mehkûm bikin. Jina ciwan Fatma Kaçar jî got ji ber nêrîna baş a dem Partî ya li jinê tev li xebatan bûye. Dem Partî wekheviya zayendan diparêze, girîngiyê dide jinan, demokrasiyê diparêze. Ji ber van sedeman ez jî tev li xebatên dem Partî bûm, xebatên me didomin. Ji bo ku em logoya xwe bidin nasîn, pusulayên xwe belav dikin û dem dema me ye, doz doza me ye. Divê em dengê xwe bidin dem Partî da ku jin li herêma me pêşve bikevin. Wê roja hilbijartinê hezar dengdêrên livdar veguhêzînin DEP'ê. Ji Komîsyona Hilbijartinê ya dem Partî Nargul Baydar diyar kir ku akp bi dengê dengdêrên xeyalî dixwaze di hilbijartinê de bi ser bikeve. Nargul got, Me li DEP'ê nêzî 800 hilbijêrên xeyalî tespît kirin, kesên ku li vir najîn li ser malan qeyd kirine. Bi vî rengî dixwazin îradeya gelên DEP'ê xesip bikin, divê mirov jî di vî warî de hişyar bin. Li Dêrgulê jî leşker dixwazin hilbijêran çavtirsandî bikin. Li bajarokê Dêrgulê yê Şirnexê li taxên dengên dem Partî zêde ne, welatî rastî zextan tên. Parlamentera dem Partî Newroz Uysal bertek nîşanî vê rewşê da got, Leşker dixwazin gel çavtirsandî bikin. Em hem bi hilbijartineke dîrokî hem jî bi pêvajoyeke hilbijartinê ya dijwar û astengdar re rû bi rû ne. Li her bajarên Kurdistanê walî, qeymeqam û fermandarên leşkerî bi awayekî derqanûnî weke memûrên AKP'ê dikevin nava gel û zextê li wan dikin. Parlamenter Newroz destnîşan kir ku bi taybetî li taxên Nasirhan û Çadirli leşker bi çekên zirxî digerin, bi çekan nasnameya kontrol dikin û dixwazin çavê gel bitirsînin. Bi taybetî jî piştî fitarê wesayîtên zirxî dikevin taxan û leşker dikevin nava taxan û nasnameyên kesên li derve kontrol dikin. Ev tirs û zext nîşan didin ku tifaqa AKP-MHP winda dike. Li dijî zextên derûnî yên li ser gelê me jî em bi girseyî li navenda bajêr dimeşin. Ji niha û pê ve jî xebatên me wê li vir bi awayekî berfireh bidomin û 31 Adarê em ê bersiveke mezin bidin her kesî. Li Girtîgeha Tîpa Se ya Kavakê cezayê dîsîplînê didin girtiyan. Girtiyê siyasî Halîl. Muratoglu yê li Girtîgeha Tîpa Sê ya Kavaka Samsunê 26 Adarê li ser telefonê bi malbata xwe re hevdîtin kir. Binpêkirinên mafan ên li girtîgehê ji malbata xwe re vegotin û banga bîstiyariyê li raya giştî kir. Xwişka Halîl Muratoglu Ayşe Gul derbarê hevdîtinê de got, Sê cezayên cuda yên dîsîplînê li birayê min hatine birîn. Birayê min anî ziman ku ev cezayên dîsîplînê bi awayekî kêfî dane wî. Yek ji cezayan bêparhiştina ji qada hevpar e, ya din qedexeya hevdîtinê û ya sêyemîn jî cezayê hicreyê yê di navbera 11 û 20 rojan de ye. Cezayê wî yê hicreyê teqez bûye, dê birayê min van cezayên hicreyê înfaz bike. Di heman demê de anî ziman ku li Girtîgeha Tîpa Se Samsunê binpêkirinên mafan û zext jî zêde bûne, diyar kir ku wê girtî li hemberî van zextan serî netewînin. Birayê min anî ziman ku ew ê heya dawiyê jî li ber xwe bidin. Ayşegul bang li her kesî kir ku bibin dengê girtiyan. Amadekariyên pêşbirka wêjeyê ya Huseyîn Çelebî dest pê kirin. Komîteya Amadekariya Pêşbirka Huseyîn Çelebî daxuyanî da diyar kir Pêşbirka 31emîn a wêjeyî ya Huseyîn Çelebî wê îsal 12 Cotmeha 2014an 2024 an li Berlînê pêk were. Beşdar dikarin bi berhemên Almanî, Kurmancî, Soranî, Kirmanckî an jî Tirkî û Tirkî tev li pêşbirkê bibin. Dema herî dawî ya serlêdanan pêncê tebaxê ye û beşdar dikarin berhemên xwe an li ser maîlê an jî bi rêya postê rêkin navnîşana ku hatiye diyarkirin bi navê Literaturkomite 2024 Proton noqta me. Komîteya amadekar ji her kesî xwest ku tevli pêşbirkê bibin û berhemên xwe rê bikin. Li Hewlêrê mamosteyan li dijî nedan û derengketina miçeyê kampanya Desthilat ka miçeyê min dan destpêkirin. Derbarê çalakiyê de Şiwan Rehmen ji Rojnewsê re axivî got, Hikûmeta Herêma Kurdistanê di nava şeş mehan de tenê miçeyê mehek bi ser wan de belav kiriye û ev yek jî bûye sedema debara jiyanê ya mamosteyan gelek zehmet bibe. Şiwan Rehman bang li mamosteyan kir ku helwesta xwe nîşan bidin. فەرمانبەران و مامۆستایانی خاوەن کەرامەت، جەماوەری شارەکەم هەولێر، دەزگا ڕاگەیاندنە ماندوونەناسەکان، وەکو دەبینن لە ماوەی شەش مانگی ڕابردوودا ئێمە وەکو چینی مامۆستا و فەرمانبەران تەنها یەک مووچەمان لە حکومەتی هەرێمی کوردستان وەرگرتووە، ئەمە ژیانی تاک بە تاکی ئێمەی ڕووبەرووی مەرگێکی بێدەنگ کردۆتەوە، کار و کەسابەتی کاسبکارانیش لەم مانگە پیرۆزەدا بەرەو وشکبوون دەچێت، لە هەمووی خراپتر ئەوەیە ترسێکی لە ڕادەبەر لە ڕادەبەدەر ڕووبەروومان دەکرێتەوە، تاوەکو جورئەتی ئەوە نەکەین بەرامبەر ئەم ستەمکاریە بوەستین کە دژمان ئەنجام دەدرێت. من ئەمڕۆ وەکو مامۆستایەکی شاری هەولێر و کوڕی ئەم کوردستانە دەمەوێت بە گوێی هەموو دەسەڵاتداران بدەم. مامۆستایان و فەرمانبەران لە سەختترین دۆخی ژیاندان. ئەگەر ئەم دۆخە بەردەوام بێت لە خاڵێکدا دۆخەکە دەتەقێتەوە کە کەس خەیاڵی نەکات. بۆیە وەکو ئەرک و بەرپرسیارێتی ئەخلاقی خۆم، کەمپینێک ڕادەگەیەنم بە ناوی هاشتاگی دەسەڵات کوا مووچەکەم؟ دەمەوێت لە ڕێگەی ئەم کەمپینەوە بیری ئەم بەرپرسانە بهێنمەوە کە مووچەکانی ئێمەیان بە بارمتە گرتووە و ئەوە مافی ئێمەیە و ئەوان زەوتیان کردووە. تکایە تکایە ئازادی بکەن. هەر لێرەشەوە داوا لە هاوپیشەکانم، لە مامۆستایان و فەرمانبەرانی شاری هەولێر و تەواوی شار و شارۆچکەکانی. Li Dêra Zorê êrîşa li dijî Îranê de yek jê berpirsiyar neh kes mirin. Di daxuyaniya Sohrê de hat gotin, Li herêma Dêra Zorê di êrîşên li ser wîlayekê de ku weke navenda ragihandinê dihat bikaranîn, yek jê rêveber neh şervanên alîgirên Îranê mirin, zêdeyî 20 kes jî birîndar bûn. Li ser berpirsiyarê êrîşê agahî nehate dayîn. Medya ser bi hikûmeta Şamê ve jî bêyî ku agahiyên berfireh bide, diyar kir ku li rojhilatê welêt êrîşa Amerîkayê hatiye kirin. Li Hatayê jî ji ber bager û baranê konteynir di bin avê de man. Li navçeyên Defne û Antakya yên Hatayê ji doh ve bager û baraneke zêde heye. Bager û baranê bandora mezin li ser jiyana gel dike, ji ber barana zêde gelek konteynir di bin avê de mane. Li sûka dirêj ya dîrokî ya navçeya Antakyayê jî çalên avê çêbûn. Bager û barana zêde li bajar dem bi dem bandora xwe zêdetir jî dike. Piregudanî jam hatin dawiya nûçeyê nava rojê em bi bîr bixin endamê Komîteya Rêveber a PKK Murat Karayilan mêvanê bernameya taybet ya Radyoya Dengê Gel e. Murat Karayilan peyamên Newroza 2024 an sekna gel bi berfirehî dinirxîne û di heman demê de li ser berxwedana gerîla ya li dijî dagirkeriyê û hefteya lehengiyê jî disekine bernameya taybet ya bi Murat Karayilan re. Îşev bi dema Amedê saet di bîstan de hûn dikarin di radyoya me Dengê Gel de guhdarî bikin. Endamê Komîteya Rêveber a PKK Murat Kareylan mêvanê radyoya me Dengê Gel e. Murat Kareylan Di bernameya taybet de Newroza Biheybet a 2024 an helwesta gelê Kurd a li dijî şerê qirkirinê, şer û berxwedana gerîlayên azadiyê yên bi taktîk û teknîka nû nirxand. Murat Karayilan di heman bernameyê de li ser hefteya lehengiyê jî sekinî û nirxandinê girîng kir. Hûn dikarin bernameya taybet îşev bi dema Amedê saet di bîstan de di Radyo Dengê Gel de guhdar bikin. Bergudanîja ji bo vê gavê xatirê we heta saet çardan bernameya hilbijartin aktuel de me dîsa bi we re bin heta wê demê bimînit xweşiyê de. Û di va kêlê de hilbijartin dibe. Gelê me yê welatparêz, gelê me yê oldar, dîndar, ê xwedan vîjdan gerek rayê xwe nedin va zaliman. Vana dij gelê Kurd in. Ev tim qala teror dikin. Terora çi? Hûn terorê dimeşîne. Hûn her roj suîqastan dikine. Hûn her roj kujeriyê dikine. Hem jî însanê sivîl, însanê li dibistanan. Çima Kurd e? Çima heq dixwaze? Rewşekî wisa ye. Ê rixmî vê eger Kurdekî xwedan dîn, îman herê rayê xwe bide van vê çi bibe? Em niha di meha pîroz, meha Remezanê de, di van mehê de yanî yek herê wisa rayê xwe bide qetîlan, bide va zaliman vê ne gune be. Gune ye.